ji İstanbulê bibin ber ve Hakkari'ye do me parvekiribû li Hakkari'ye xaniyek şewtîbû malbata Çakır bi 6 kesî bûn li Hakkari'ye bê xanî mabûn firaxê nav malê hemê bi temamî şewtîbû karsaz qencîxwaz hene li Hakkari'ye karsazên Komeleya karsazên Hakkari'ye hakiyat firaxên nav malê wekî hûn jî dibînin li Erebê war kir û anîn ber mala Remzî Çakır. Remzî Çakır pîreka wî û 4 zarokê wî do agir mala wî ketibû xwedê kir ku zarok çandibûn mektebê dayîk û pitik di malê de mabûn Remzî Çakır bi wî xana ku ji malê radibe hesiya çû deriyê odê vekir xanima xwe pîreka xwe û zarokê xwe yê biçûk derxist derve berî saetên sibê de me ev xeber were parvekiribû ê ku dengê sibê bihîstin karsazên Hakkari'ye jî tev geriyan zend û bendê xwe badan me gotibû xwedê qencîxwaz hene xêrxwaz hene em dixwazin vê malbatê tenê nehêlin hagiyat komeleya karsazên Hakkari'ye em wan pîroz dikin destê alîkariyê dirêjî malbatan kirine komeleyên karsazên komeleyê siyek cîhên razanê 6 mexfûr 6 xalîçe 8 lehêv siyek kolî xurek û qût 4 doşek jî ji malbatê re anîne hinek pere jî dane wan na ew firaxên nû ew kêfxweşiya malbatê jî tê ser ekranê ji ber ku qemyonet ji ber ku rê tengin nikare bê heya ber malê ji ber ku berfê karsazên dewlemend bixwe ew tiştên firaxên nav malê bar kirine pişta xwe anîne danîne ber mala Remzî Çakır li Hakkari'ye pê sersalê ji bo malbata Çakır îşallah ji vir pê ve xweş derba